Êvar baş. Gelek hevalê min ji min dipirsin programa te ser çi ye? Bi rastî gelek namên ji min re hatin. Ez jî ana xwazim cewabekî bidim we. Programa min ji bo we ye. Ji bo zaroka yî, zarokê Rojava. Wek hûn zanin programa min bi almanî ye. Ana ez xwazim ji we re bêjim program ser çi ye. Gelek zarok hene bi almanî nizanin. Ji bo zarokê Rojava jî almanî nizanin û hinek Gihain Almanya bes baş neelimîn Almanî. Ji bo vê ez dixwazim ji we re bêjim ez li radyo çi dibêjim. Projeya me gelekî mezin e ji bo zaroka ye. Armanca me zarok in. Her çarşem ser mişkilakê dipeyivîm. Mişkilê derewa, mişkilê diziyê, mişkilê ji saf me re direvin. Me re hez hevalê xwe bike, me re ji wan hez bike. Bi kurtî ev programa Mitîlara ye. Her çarşem mendê Mitîlara bin. Bye! Ledekakê. Programa min almanî ye bes musabeka min kurdî ye. Ji we re yî û ane ji we re dibêjim bay xatirê we.